Rêxistina Tecemua Ehl Eşşam tevlî Desteya Tehrîr Eşşam ya girêdayî rêxistina El Qaîdeyê dibe. Rêxistina Tecemua Ehl Eşşam ku bajarokê Cindirêsê wek navend girtiye, tevlî El Qaîde dibe. Li gor Efrîn Post, Tecemua Ehl Eşşam ya girêdayî dagirkeriya Tirkiyê tevlî odeya Operasyona Feteh El Mubîn ku bi serpereştiya Ceyş Tehrîr ya girêdayî El Qaîdeyê dibe. Tê zanîn ku milîsên Tecemua Ehl Eşşam ji 2019 an de li gel hin milîsên din ên girêdayî dagirkeriya Tirkiyê bajaroka Cindirêsê dagir kirine û rojane binpêkirinên mirovî li dijî xelkê navçeyê dikin. Bi mubayaa Tecemua Ehl Eşşam ji El Qaîde re rêxistina El Qaîde ya terorîst li deverên jêr desthilata dagirkeriya Tirkiyê de firehtir dibe. Li bajarê Serêkaniyê yê di bin destê Tirkiyê û çekdarên girêdayî wê de ye, xelkê sivîl xwepêşandanek li dar xist. Xwepêşander li dijî xizmetguzeriyên kêm û rewşa jiyanbûnê ya xerab derketin û daxwaz kirin ku kesên gendel ji Encûmena Serêkaniyê werin dûrxistin. Lê hêzên Şurta El Medeniyê yên girêdayî Tirkiyê êrîşî wan kirin û li hinekan xistin. Her wiha sermilîsê wan şurteyan gef li xwepêşandaran xwar. Di vê derbarê de şêx û rûspiyên êlên Serêkaniyê daxuyaniyê arasteyî desthilata Tirkiyê kirin. Kopiyek ji daxuyaniyê gihîşte Bersiv TV. Tê de hat, Em wek şêx û rûspiyên êlên Serêkaniyê me xwepêşandaneke şermezarker li dijî rewşa jiyanbûnê ya xerab ku bajarê me tê re derbas dibe li dar xist û dirûşm hilda. Me tê de daxwazên mafdar li rewşa heyî ya xerab kir. Bi taybetî piştî ku Encûmena Xwecehî biryar da û bihayê nên du qat kirin. Şêx û rûspîyan her wiha gotin, Piştî ku xwepêşander li Duwar Ecazê li nêzîkî baregeha Encûmena Xwecehî kom bûn, em matman man. Dema me dît hêzek ji Şurta El Medeniyê hatin û bi tundî li xwepêşanderan dan. Piştî ku çekdaran êrîş kirin, wergêrê walî yê bi navê Mistefa Aksoyî hat û wî jî li me xist û em li pêş baregeha Encûmena Xwecehî qewitandin. Her di daxuyaniyê de hat, ji ber wan kiryaran em van daxwazan ji desthilata Tirkiyê dikin. Waliyê berpirsyar ê Serêkaniyê li ser rewşa xerab were muhasebekirin. Em daxwaz dikin ku wergêr Mistefa Aksoyî ji kar were dûrxistin. Em daxwaz dikin ku encûmena xwecehî ji kar were dûrxistin û encûmeneke nû ji kesên pispor ku dikarin rewşa jiyanbûnê baş bikin were hilbijartin. Em daxwaz dikin ku alîkariyên mirovî bêhtir werin pêşkêşkirin da ku astengiyên xelkê sivik bikin. Em daxwaz dikin ku proje werin pêşkêşkirin û rewşa xizmetguzeriyê ya bajarê me baş bibe. Herêma Serêkaniyê ji sala 2019 an de ji aliyê Tirkiyê û çekdarên girêdayî wê ve hatiye desteserkirin. Xelkên wê jî jê koçber bûne û xelkên wê yên li herêmê mane rastî hemû curên îşkence tên û her wiha siyaseta demografî berdewam e. Fîlma Cîran ya derhênerê Kurd Mano Xelîl xelata baştirîn wênekêşanê li Festîvala Gangwang a Navdewletî ya Fîlman wergirt. Roja Yekşema borî li Koreya Başûr Festîvala Gangwang a Navdewletî ya Fîlman bi dawî bû û fîlma Neighbors ya derhênerê Kurd Mano Xelîl xelata baştirîn wênekêşanê wergirt. Tê zanîn ku Festîvala Gangwang a Navdewletî ya Fîlman di roja 22 yê meha Cotmehê bi beşdariya 116 fîlman ji 42 welatan dest pê kir. Çîroka fîlma Cîran ji ezmûnên jiyana derhênerê Mano Xelîl hatiye wergirtin ku li gundekî sînor di salên 1980 de ciwanekî Kurd bi navê Şêro yekem car diçe dibistanê. Li dibistanê rastî mamosteyekî Ereb tê. Ew mamosteyê Ereb Dixwaze zarokan ji cihûyan dilgiran bike. Lê Şêro ji wî bêzar dibe ji ber ku cîranên xwe ji malbateke cihû ne. Tê zanîn ku derhênerê Kurd Mano Xelîl ji Qamişloya Rojavayê Kurdistanê ye û ta niha zêdetirî 14 fîlmên sînemayî çêkiriye. Her wiha Mano Xelîl gelek xelatên navdewletî wergirtine. Îro Sêşemê, Sendîkaya Hunermendên Sûriyê ragihand ku hunermendê navdar ê Sûrî Sebah Fexrî di 88 saliya xwe de li nexweşxaneyeke Şama paytexta Sûriyê koça dawî kir. Sebah Fexrî di sala 1933 de li bajarê Helebê ji dayik bûbû û ji zaroktiya xwe de dest bi stranan kiribû. Wî beşê muzîk û stranbêjiyê di Peymangeha Heleb a Muzîkê û piştre li Peymangeha Şamê xwendibû. Fexrî di derbarê muzîk û stranên erebî yên resen de wergirtibûn û bûbû neqîbê sendîkayên hunermendan her wiha cîgirê serokê Yekîtiya Hunermendên Ereb û berpirsê Mehrecana Strana Sûrî. Hunermendê koçkirî di sala 1968 de li bajarê Carcasa Fenzuelayê deh demjimêran bê bihinvedan stran gotibûn û ji ber wê navê wî li Guinness hatibû tomarkirin.